باغوزê dawîtirîn deverên Daişê ye. Bermahiyên Daişê li vê derê dibin agirê şervanên Hesedê de ne. Li cebheya şer, fermandarên Hesedê şer birêve dibin û balafirên koalisyona navneteweyî derbeyên pir giran li armancên Daişê didin. Ew der diyar dibe niha li paşmen Baghozê dawîtirîn deverên Daişê li Rojhilatê Çemê Firatê niha Hêzên Sûriya Demokratîk ji sê aliyan êrîş birine ser. Êdî dawîtirîn deverên Daişê li ser destê şervanên Hêzên Sûriya Demokratîk bi piştîvaniya koalisyona navnetewî nan. خۆزەتەن وەکە گوتێ زانێ نام جەبەیەکە میندەنە جەبێ شەرن شەر و پێچون دەوامە شەروانە قەسەدە بیرە بیر گۆڤە گۆڤ پشت دەچن زاتەن ناد ئۆری چەتەین داعش دهنێک بەرخودانی تێکردن شەر تێکردن دەمە شەروانە قەسەدە پێدا بچن ئەو مەساحەتە جوغرافی کو قەسەدە هیچتی نەوبەری خۆ و چەتەدا ئەو قەسە مەسافات هاتە گرتن نائیدی ئارتاق یعنی هەمە مسافت تماس یعنی گشتن هفته دارت شرکت پر نزدیک به هفته دبه اگر حرکت نیوسا روش هوایی ببینن آن عزمانه ببینن روش هوایی خویه دکی دیرکت ایران پر معامله دکی اما عرضه شربان قصد اینها حرکت دکن کمیره بیتر نزیکی خطا صفر دبه لمحور باکوری روجلاتي باغوزي شروان هسدي رو برو بجقدار داعش را بكمين شركه قرا تروريست داعش الويدري نها الويدري بجي درن نها بخطه حري بيشه ماشي تمام شوي او çete daha bejim tamam araba lazım لسرفê xaka biçûk di heyama 10 rojên derbasbûyî de nêzîkî 17,000 malbatên Daişê derketin. Hejmareke çecekdarên Daişê jî xweradestî Hesedê kirin. Li gorî Hesedê got niha nêzîkî 1000 cekdarên Daişê biryara şer dane red kirin got xweradestî Hesedê bikin. Bersiva Hesedê jî ev bû got wê Daişê li Baghozê tune bike. Daişê bêriya xwekujeran û tirimpêlên mayînkirî hewledanên şikestî dikin got pêşveçûna şervanên Hesedê rawestînin. Di heyama sê rojên derbasbûyî de Daişê bi 12 tirimpêlên mayînkirî xweste got şervanên Hesedê armanc bigire. Her 12 tirimpêlên mayînkirî jî beriya got bigihêjin armancê xwe ji aliyê Hesedê ve hatin armançkirin û teqandin. Bi şev şer girantir dibe. Ev dîmen ya teqandina debûyekeya çekên Daişê ye hata armançkirin bi hawinekê û teqîneke pir mezin rûda. Li Baghozê şer pir giran e û Daişê li ser destê şervanên Hesedê bi piştîvanî ji koalisyona navneteweyî tune dibe. Zana Umer dengê Amerîka ji cebheya Baghozê.